Em dikevin salvegera nehemîn ê yekê Mijdarê. Yekê Mijdarê roja cîhanî ê Kobanê ye. Yekê Mijdarê serî de em giştî şehîdê cenga Rojava bi taybet şehîdê şorişa Rojava bi taybet ê Kobanê em pîroz dikin. Piştî wê jî em giştî malbatê şehîda bi taybet hevjînê şehîda, zarokê şehîda, bi dayik bavê şehîda em vê rojê pîroz dikin. Bi hemû gelê netewî netewa demokratîk ê azadîxwaz em pîroz dikin. Em dibêjin roja yekê mijdarê rojekî ne tenê ji bo Rojhilata Navîn, ji bo temamê mirovatiyê, ji bo temamê cîhanê rojekî me re dikare bibêje rojekî zeferê ye, rojekî jiyanê ye, rojekî nûbûn e. Çima ez dikarim rehet vî tiştî bibêjim? Eger me DAIŞ li Kobanê de têk nebira, wek qehremanê gelê Rojhilata Navîn bi taybet, me re tenê nikare bibêje gelê Kurd tenê, gelê Asûrî, gelê Sûryan, gelê Çerkez, gelê Ereb niha bêhempa kar dike, bi taybet şerê Kobanê de hevalê me yî navnetewî ê derve hatin, hevalê giştî bû koprîkî ji bo yekbûna gela. Her gelî berê xwe da wê derê ji bo jiyanekî nû. Gelek hevalê kêleka me şehîd ketin gelê Alman bû. Gelek hevalê kêleka me şehîd ketin keçê Tirk bûn, eslê xwe Tirk bûn. Gelek keçê kêlekê me kesê kêlekê me şehîd ketin hevalê Fars bûn. Eslê xwe Fars bûn, heval Rojhat lê mînakek bû. Heval gele hevalê kisa hatin li li şerê Kobanê de cenga Kobanê de şehîd ketin welatê derve hatin. Eva bû bû koprîkî jiyana nû. Bi taybet yekî mijdarê roja ya cîhanî ya rizgarkirina Kobanê wateyê wê şerê gelê şoreşgerî bû û şerê gelê şoreşgerî yekîtiya rihê gelan e û di vir de tişta ku da diyarkirin Yekitiya gel, rihê gel, hevrebûna gel mezin bû û di nav civakê de û di nav hemî cîhanê de belav bû. Hişt ku ew rih mezin bibe, ew pêşengtî zêdetir were kirin, tevlîbûn zêdetir çêbibe, di nav civakê de zêdetir rolê heyî were xwestin bi xwe her kesek bigire ser milê xwe, yanî ev hêvî û ev serkeftin hat bidestxistin û zêdetir nav gel de pêşengtiyê vê hate bidestxistin. Yanî her kes yê ku dît, yê ku tevlî bû, yê ku nas kir wek zanebûnekî hat destgirtin. Bi taybet ev berxwedanî di şerê Kobanê de da diyarkirin. Mesela Di şerê Koban de rihê biratiya gelan, rihê şerê gelê şoreşgertî derket holê. Ev jî bi ne tenê bi gelê Rojava li seranserî cîhanê da naskirin ku li vir şerek dibe û li vir şerekî şerê gelê şoreşgerî tê meşandin. Di sereke mirov rojayekî mijdarê nî li hemû şervanan û Rêber Apo ew bedelê ku di Bajarê Kobanê de tên dayîn mirov pîroz dike. Em li hemû cîhanê jî pîroz dikin. Hemû gelê Kurd pîroz dikin vê rojê. Rojekî pir bi wate yê. Ê ber ku rojekî roja berxwedaniyê bû. Berxwedanekî ne normal tê date meşandin û têkoşînekî pir mezin tê date meşandin. Hem di wê berxwedaniyê de wekî gelê Kurd xwe nas kirin. Hêza xwe nas kirin. Yanî bi bûna wê rojê rastî jî mirov rabû. Mesela hemû mirov rabûn ser hildana. Mesela gelê Kurd yanî bûn xwedî êdî îrade. Îrada xwe nas kirin di wir de jî. Yanî mirov vê rojê li hemûya pîroz dike. Yanî wekî gelek bi taybet wekî gelek Kobanî yanî gelekî mesa gelekî rastî berxwedanî dane meşandin. Têkoşîna wan jî têkoşînekî mesa têkoşînekî mezin dane meşandin. Ji ber ku gelekî di çanda xwe de girêdayî ne. Mesa em bajarê Kobanî bû bû bajarekî ku di nava di hemû dinyayê de bi warê binavkirin. Ji ber ku mirov destpêkê de jî bigire dest. Mesela Kobanî û Beyrê nedihat nasîn bi navê Kobanî. Meselen her dewletekî bi gorî xwe mesela çawa wekî navê bajaran diguhertin ema navê Kobanê jî di wir de hatibû guhertin. Mesela wekî navê Eyn el Ereb dihate gazîkirin. Ema mesela di vê berxwedaniyê de, di vê têkoşîna ku hatiye meşandin de meselen hişt ku bizvire navê xwe yê kurdî Kobanê. Ji ber ku meselen Kurd nedihatin hesibandin. Ê Kurd hesibandin nedikirin ji bo vê jî navê bajarê wan jî li gorî xwe meselen li gorî dewletan dihatin eyarkirin, li gorî dewletan dihatin daynandin. Ê ew bajaran yek jî Kobanê ye. Meselen navê wî jî hatibû guhertin. Ê ji bo vê jî meselen çiqasa nav hatibe guhertin, çiqasa ew hatibe guhertin ema gelê wî dev ji çanda xwe berneda, dev ji zimanê xwe jî bernedan û dev ji têkoşîna xwe jî bernedan. Dinyayê de xeterekî gelekî mezin hebû. Eger me pêşiya DAIŞ'ê wir de negirta, niha dinyayê giştî re teqînê gelekî mezin, serjêkirina însanan, însan şewitandin, însan revandin gelek zêde dihate çêkirinê dinyayê nikarî pêşiyê bigire. Hakimiyeta şer dikete destê DAIŞ'ê. Feqet me wek ciwanê Rojava me xwe ji bo mirovatiyê giştî kire mertal. Me bedelê gelekî mezin li ser canê xwe da, me ser laşê xwe da. Niha heye li felca erdê ye. Ji bo çi xwe feda kirin? Ji bo însan bikare bi rehet jiyan bike, nefesekî rehet bigire van însanana bedelê herî mezin li ser bedena xwe da. Niha gelek an însanana jî hê jî hene. Em em şexsê vê rojê de em şifayê birîndarê wî şerî re jî dixwazin. Em em dibêjin bira her dayîm dilê we rehet be kî hûn qehremanê vî şerî ji bo mirovatiyê hûn sembol in. Sembola cîhana nû ne. Vî vî milê de jî caka em dibêjin ev roja ê ê her dayîm berxwedaniya isa hûnandî be. Kura dibe bira bibe di xetera dayîşî kî derê hebe bira hebe. Ev pêşengî ev qehremaniya bi taybet û ser navê jin ez diaxivim wek jin em ê caka Pêşiyê bisekinin wek mertal, çak me şerê Kobanê de wek jin em sekinîn. Me dayîş bin xist. Tu hayî nikarûn me mewziyê me derxin. Em caka usa dayîş kura hebe, xetera wî ser kîjan civakê hebe bira hebe em wek jin em caka bikarin hemberî wê bisekinin. Em careka dinê roja yekê mijdarê ya cîhanî em bi tûnê cîhanê bi pîroz dikin. Em serî da Rêberê Rêbera, Rêber Apo, ê niha hepsa Îmraliyê re bi berxwedanîkî gelekî mezin bê hempa van rojana dinivîsîne yan jî kesayeta xwe re bi mane dike, em wî jî pîroz dikin. Em giştî malbatê şehîda bi tekoşînvanê azadiyê, qehremanê şera ê niha mewziyê de ne, em giştî pîroz dikin. Bi taybet birîndarê şer jî em pîroz dikin. Qirkirina ku yanî mesela mirov ji qetlîama Kobanê de hatî meşandin. Mesela çavê gel neşikand. Çavê gelê Kobanê neşikand. Bi tersî vî kir. Çi kir mesela gel hîn zêdetir bi hêz bû, bi cesaret bû. Bûn xwedî îrade, bûn xwedî nasname. Yanî hîn zêdetir bi navê xwe rabûn. Ji bo vê jî Yanî têkoşîna ku tê de hatî meşandin mesen YPG û YPC jî mesen di wir de têkoşînek dane meşandin. Mesen ev roja xwe da îlankirin. Mesen Kobanê rengê xwe û navê xwe da dinyayê hemû. Mesen vir de jî oqasa bedel hatin dayîn. Yanî oqasa heval şehîd ketin. Mesen di kaseta Şehîd Arîn Mîrkan de mirov hemû şehîdan bi bîr tînê û bejna xwe li hemberî wan didewînê. Ji bo vê jî em vê rojê li wan pîroz dikin. Di saya wan de mesen oqasa hat mezinkirin. Mesen bi gelê xwe re bûn yek. Ji ber ku mesela gelek xwe ne dûr bûn. Min zarokê zarokê wî bajarî ne, ew wî bajarî ne. Ema bi çanda xwe re giştî gel re bûn yek bû sedem ku meselen Kobanê niha ku bibe warekî şehîdan. Yani niha vê niha Kobanê bi warê şehîdan tê naskirin, warê berxwedanê tê naskirin, warê têkoşînan tê naskirin. Mesela hêza ku di wî bajarî de derketî pêş yani hêzekî pir girîng bû. Yani çawa Hîç ku nekin tenê Kurdê mesela em bêjin Kurdê di Rojava de yanî Kurdê li Bakur û Başûr hemû rabûn. Hemû ji bo Kobanê mesela xwe danin sînoran. Ji bo vê jî mesela di wê di yekî mijdarê de yanî Kurd hîn zêdetir bi nasnama xwe re hîn bi rû bi rû hatin û hîn. Zêdetir bûn xwedî têkoşînekî mezin. Bi fikr û felsefa Rêber Apo meselen bûn xwedî meselen çawa ziman meselen zimanê xwe dan nasîn. Niha ji bo zimanê xwe meselen hemû dev hemû li deran radibin. Em ê bi şerê gelê şoreşgerî em ê welatê xwe mesela em ê welatê xwe rizgar bikin û em nahêlin tu kes bi hêsanî tu dewlet bi hêsanî bikevin axa me de. Yanî çi bostekî piçûk be jî em hîn tekoşîna xwe zêdetir bikin û berxwedanê xwe hîn xurttir bikin. Em yanî nahêlin ku bi qolay bên bikevin axa me de û em vê jî nahêlin yanî nahêlin ku bên bikevin êkê jî. Ji bo taybet ji bo gelê me ev serkeftinek bû û kêfxweşiyek mezin bû wek moral wek hêza gel li nav civakê de yekbûyîna gel yekîtiya gel li nav civakê de ev zêdetir xurt kir. Taybet ev serkeftin ev berxwedaniyê ku hevala bi dest xistiye di milê gel de hêzê yekbûnê zêdetir ava kir. Bi taybet rastî jî rola vî şerî di şoreşa Rojava de pir mezin bû û qederek rol jî lîst. Bi taybet wek şervanê YPJ YPG zêdetir Wek şerê Rojava tecrûbe yekem bû ema di nav vî şerê de jî her bi tekoşîn bi berxwedanî tev digeriyan. Taybet wek YPJ di nav vî şerê de rol lîstin ji bo jin tiştekî pir girîng e. Bi taybet jinekî ji civakê re biwere tevlê be tiştekî zêdetir girîng e. Bi ses çek rake û bikeve nav şerekî û Bi perwerde û carekî de tevlî şer bibe, yanî rastî jî ev ji bo gelê Kurd yanî serbilindiyekî ye ku jinek welatekî biparêze, malbatekî xwe biparêze, axakî xwe biparêze. Ji bo jin serbilindiyek e û ji bo welat jî serbilindî ye.